Pêvajoya xwendinê li Penageha Şehba ji ber êrîşên artêşa Tirk bi ser herêmê de asteng bûye. Roz Bakîr zarokeke Efrînî ye, der bi der e. Şagirta refa şeşê ye. Ew û xwişka xwe li kampê lê vegera waneyên xwe yên berê dikin. Ku ji ber metirsiya êrîşan ev bûye heftiyeke ku ew naçin dibistanê. Dest ve qezîfna de ko mekteb hew bisikiniye. Ez nekanim em cem hevalê xwe, nekanim em mektebê. Ez li mal ez kitabê xwe vedikim, ez dixwînim. Bes ez dîsa pir diqeherim eno mekteb qut e. Ji bîstî mehê û vir ve artêşa Tirk bi dijwarî herêma Şehba û nahiya Şêrawa bombebaran û topbaran dike. Li kampa Vegerê li gundê Zaretê yê nahiya Şêrawa ku nêzî bereyên şer e, zarok ji refên xwendinê dûr mane. Niha bû hefta wekî di her qeysa pir tên. Ji wê dengî em newêrin her mektebê û lezim wankî nameşe qeysfe du qeysfê tim tê û em ditirsin em tirsin werin mekevê. Topbarana artêşa Tirk ya vê dawiyê û gefxwarina êrîşeke bejahî tiştê ku sala 2018 li Efrînê qewimî bû dîsa tîne rojevê ku wê çaxê dibistan de hatin armancgirtin û zarok bûbûn qurbanî. Lewma zarokên derbider îro ne tenê ji warê xwe dûr in, lê tirsa wan e careke din baca operasyonên Tirkiyê li Sûriyê bidin. Vê topbaranê ku li ser herêma Şehba tê kirin ji nû ve zarok anîn kirine wê rewşê û hin em mirov kane jê bêhtir jî demê em em bên em derbasî dibistana dibin. Em bên zarokek refî du em bên ji min pirsike dibê mamoste ger dibistanê me hat topbarankirin ez xwe têkime binî daniştekê ez ê bikaribim xwe biparêzim. Di nava vê rewşa aloz û kembax de malbatên zarokên Efrînî yên derbider bi xem û fikar in ku zarok herin dibistanê û careke din rastî metirsiyan werin yan jî bê xwendin bimînin. Dayika Rozê ji çarenûsa nediyar bi gazinc e. Vê hala kê çû bibe em nizanin. Em xew dikin, em dibin ya Rabbî ya li te re em kê sibe de heta sibê em kê bimînin, nemînin. Divê divê muxeyemna de em hana koçber bîne. Qiçkê me nizam. Xwendin pîşê gindiya herimî ye. Xwendin kok pîş bî hefta kîn zêde nan mektebê ji dengî vê darbino vê derino. Hêjayî gotinê ye ku 15,000 zarokên Efrînî yên derbider li penageha Şehba li 72 xwendingehan bi zimanê dayikê perwerdeya xwe tevî hemû şert û mercên derbiderbûnê dibînin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.